Tevî li hevkirina Rûsî Tirkî derbarê Idliba Sûriyê û biryara avakirina navçeyeke bêçek, rojnameyeke Rûsî dibêje Rûsya berê mûşekên xwe daye Idlibê. Rojnameya Nîzavî Sîmaya Gazîtaya Rûsî belav kiriye ku rêxistina bi navê Tehrîr Şam li Idlibê wê merjên rêkeftina avakirina navçeyeke bêçek li Idlibê bicî neke. Li gûrî wê rojnameyê ku ji ber sedema nebicîkirina Tehrîr Şam ji rêkeftina Idlibê re divê hêz ji bo neçarkirina wan ji bo danîna çekan û derketin ji navçeya bêçek were bikaranîn. Rojnameya Rûsî got ku Wezîrê Bervaniyê yê Tirkiye ragihandiye ku welatê wî wê operasyonên leşkerî li Idlibê bi hemahengî li gel Rûsyayê berdewam bike. Rojnameya Navborî got ku Rûsya jî xwe ji bo operasyonên leşkerî li Bakurê Sûriyê amade dike û dûr nabîne ku gemiyên Rûsî yên şer ku rahînanên xwe li rojhilatê Deryaya Spî pêk tînin, bi mûşekan komên çekdar yên nerawayî li Idlibê armanc bikin. Li ser rêkeftina Idlibê emîndarê giştiyê Netewên Yekgirtî carekê din dilxweşiyê xwe dan nîşan û bang li hemû aliyan kir ku rêkeftinê bicî bikin û sivîlan biparêzin. Antonio Guterres, emîndarê giştiyê Netewên Yekgirtî, di kongerekî rojnamevanî de li bargeha Netewên Yekgirtî li New Yorkê got eger bi şêweyekî rasteqîne rêkeftina Sûçî were bicîkirin, dibe ku 3 milyon sivîl di nav wan de milyonek zarok ji karesatekê werin rizgarkirin. Guterres her wiha banga karê bilez kir ji bo bicîkirina pêşketineke bihtir di proseya Cinêfê de. Nexwasim piştevaniya Stefan de Mistura di avakirina komîteke distûrî de